تماشاوانên birêz yekser ez ê berê xwe bidim Swêdê li cem nivîskarê Kurd bûbê eser. Mamoste bûbê dem baş spas ji bo amadebûn û beşdarbûna te. Ji dema ku roja ku Abdullah Öcalan serokê pekekê hatiye girtin û bincavkirin yekser da diyar kirin ku dayika min Türk e, ez ji Tirkiye hez dikim, ji xelkê Tirkiye hez dikim, ez ê xizmetan pêşkêşî welatê Tirkiye bikim. Li ser vê yekê hûn çi dibêjin gelo? Gelek spas sila bu reis bu Selav ve reis. bu hemî temaşevanan. Bir rastî jî ka mesela Abdullah Öcalan'ın PKK îdî bûyê tiştekî wiha ku divê mere du alî bifikirin. Yek heger mere bikanî xwe qet behsawa neke evê baştir bi. Du em mecbûrin cana hin rasiya bêjin da ku ew kesê ve rasiya nizanibin bizanibin û ew kesên tu dilî bin vexit. Yek serî de rexnak we digirim bilane Abdullah Öcalan tücarî nehatî girtin ve û hatî girtin nehatî girtin tücarî li ser daxwaz dawî. Wekî dêrikya çêma dibe quloplo çêkirin yani gora gotina komplo çêkirin li em dibêjin quloplo çêkirin lîstikek çêkirin serê Kurda tevlihev kirin û gomev wê quloplo Abdullah Öcalan kurtî bu Türkiye. Yani heger em bifikirin ev tiştekî şaşê ji ber ku dema Abdullah Öcalan İtalya bû û gelek siyasetmedar ew çûn seredana wî ew ziyaret kirin jê gotin li İtalya bimîne û doza Kurd di mahkemeyê navnitewî jî pêşkêş bikin wê çaxê doza Kurd û Türk ew ê têke bi qada navniteweyî û di vê qadê jî Kurdê serkevin. Lê berşîva Abdullah Öcalan çi bû? Belkî gelek temaşevan û guhdarê me jî vê dizanin. Got na ez ê vegerim Türkiye. Heta ji bo vê temamkirin dema li İtalya bû şeva serê salê şivan perwer Mahmud Baksî mêvanî wî bû. Piştî vê axtina wê aynı gotin Mahmud Baksî got mijbîr gotiye tê çawa bike tê ber bimîne gotiye na ez ê vegerim Türkiye. Çima vegerim Türkiye? Ji ber ku êdî merhele çêbû ku her gelek însan rêxistin tevger pê hesiyan ku Abdullah Öcalan û tevgera wî û partiya wî partiya Kurdbûnê zêdetir. Baş, mamoste bûbê tu dibêjî şaşe ku em bibêjin hatiye girtin. Baş e ji 23 salan ve ji sala 1990 ve li ku derê ye? Ez dibêjim her çi qasî navê İmralî hebe jî lê dema pêdivî çê dibe ya wî seredana wan ji deref rojnamevan û hin siyasetmera bibin wî datînin İmraliyê daxudarî seredana wî çê dibin. Jê pê ve Abdullah Öcalan di nava leşkerê Türk cihê herî xweş kêf û şahî herî mezin dike. Heta ez dixwazim bêbêjim ew kesên ew jî gardiyanê kulber wî bû ji debê wê kelimak derketibû. Yani gotî bû Abdullah Cana nelbire ew derhal wî karî abîtin hek ez ne şaş bim ez baş derî ser nizanim kuştê jî. Yani ji ber vê ji roja PKK derketî û heta roja îro. Ji bona serê gelê Kurd, ji bona serê ciwanên Kurd, ji bona serê welatparêjên Kurd tevlihev bike her komplo ankoloplo kirinin êdî xelk xwe şaş kiriye. Loma jî divê em baş bizanibin yek Abdullah Öcalan nehatî girtin ew li gor reza dilê xwe çê Tirkiyê lê Baş e erkê wî niha çi ye mamoste bûbê? Erkê wî, mehamê wî, karê wî çi ye? karê wî ew e ku wekî we jî belav kir karê wî ew e ku xurtkirina komera Tirkiye têkbirina tevgerên Kurda wêrankirin û maşewitandina erdê anixanî mal û gundê Kurda ye. Belê. Baş e. Mamoste bûbê em vegerin sala 1978 ji dema ku PKK hatiye damezrandin heta roja weke îro çi ziyan geçtiye doza gelê Kurd li çar parçayê Kurdistanê bêhtir PKK ziyan gihandiye kîjan parçayê ji parçeyên Kurdistanê? Niha ji bo ku em vê fehm bikin divê em berê derketina PKK bibirin biçi rê û rêga van derketiye kê derxistî çawa derxistî. Dema ku min gelek caran jî gotiye dîsa dubare dikim cana dubarekirin sêbarekirin
بيتر دمجه مرض جيد قريب دماغ الباكور كردستاني مثالي حتى حشتي تفجرين كرد كردستاني تفجرين ولد باريزي هنگی خورد و گشت بون ایدی ترک کتن ترسو خوبه که دا کوبان جوان بان تفجر کرده و ترکیه پرچه بکه الگوروان بین پرچه بکه نالگوران او سر عردامنا نگ ام سر عرداوان وان عرداما پرچه کبی للگوروان بین لولا جوکی بری سال دما Atatürk و سال ام بیشن پشتی کن دامازنده کمرا ترکیه و کشتن و ویران کردن و مال ویران کردن کرده یک برنا تفجرین کرده دال کاندنا سروکی تفجرین کرده همه دکاری بکرنا لیپیشی سال هفته به و اب اشکری نماد کاری بکرا شبر قانون ابنتوی دست نداده چیکرین جبون اوی تفجر راکورد تیک ببین عبدالله اوجلان پیدا کردن لی پیدا کردن اوی چروک درجه نخواست مخت وزیره بگیرن او پرورده کردن حاضر کردن و همو آلی کردن حاضر کردن حتی کنگی ما مستبوبه او آماده کردن حتی کنگی ارکی و پارتی و کنگی بداوی وره حتی که لباشور کردستان سرخوابون بیر را گهاندن ارکی و نوی دیمینه ارکی نوی مای کوی ایدی و تاثیر اول باشور کردستان انگل کردستان سرخواب نکه لی پشتی و هیدی گاب خونه ارکی و اوه جسر پرچه دیجی رابه جبر که دما کرد بخوادی ولاته کی آزاد سر بخواد دکاره الکاریا برای خواب بکن باشه ما مستبوبه اف پرچه ویدیو تجی لی گهدار کرد پرسک میشته هیا تو وکو نویسکار کی باکوری کردستانه و پسپور دواره پاکت ده گلک لیکولین ده درباره پاکت ده چه کرنم زمان فرمی یه پاکت لقاندیلی چیه؟ زمان فرمی ترکیه herkes zanne hocaz bejim ganjwanji bepirse ki belku damag derketin u anji dagirkeran ew derxistin zani bun ku zaman hebuna milletekiye zaman hebuna gelekiye destpêk edwan xweş wî zimanê kurda ku pê mezin dibin pê باوری dikin pê hîsênetewî çêdibin têk bibin lewra jî li Kandîlê an jî roja derketin heta li zimanê wanî fermî Türkiye bala xwe binê em behs dikin 40 sal 30 sal nizavêlî çi xwestin rastî nerastî nizanim dûran qalqan ki esê xwe Türkiye li Kandîlê qaşo şerê Kurdan ya hemberî dagirkera dikin ku yani bu qaşo dibêjim wê Kurdistanê azad bikin li ew kesek wê Kurdistanê azad bikin 40 sal dê nikanibe kelimek ango bêje Kurdî fêr bibe ew ê çawa ji bo Kurda kar bike ew ê çawa Kurda fêrî Kurdî bikin lewra jî têkbirina ziman têkbirin û bîr û baweriya hezbî ya gelê Kurdin gelek spas ji bo nivîskarê Kurd bû bê eser ji Swêdê tu mêvanî bû gelek spas ji bo beşdarbûna te